Pitir ji nîva awarên sinorê qeza Zaxo heyn di kavilan de dijîn. Bi jiyarek sext û dijwar rojanên xwe diborînin. Pitiriya wan jî Kurdên Êzî ne. Bagêrtên xwe aha min li ber vê şarê betanîkekî vegirin û min li ber vê şarê min van zaroka vî çilî zivistanê li bin betanîkekî de xwe dan kin. Xwedê jî hes ji vî tiştî nake. Ne qebûl dike ne yek û yek serê xwe li me naêşîne. A bû ji par de min li vir de yek nabîje cakê binê mirîna mayîne tiştekî dinê nadinê tiştekî nadin. Sererayî vî yekê li gorî gotinên awareyan Xudanên hin ji wan kavilan mehane kiriya kavilî daxwaz dikin. Bi nedanê jî hereşeyên derkirinê dikin. Kêmtirîn biha jî 250 dolar mehane ye. Xwedê ne kehreba, ne ne tiştek e, Xwedê ne diravek e, Xwedê ne me yek diye, ne yekî miseada me kiriye, Xwedê ne hikûmetek me diye, ne ji tayfê hikûmetê ve yek hatiye û tê rewşa me dibînî li vê derê de. Av li hemûyê re tavî jê bi Xwedê, ne çemento ye, ne şebak e, ne tiştek e, ne kehreba. Xwedê her serê heyvê Xwedanê heykeltê li dêrî de disekinê, em pirê wî mecbûr e midinê tî. Pitir çavê van awareyan li kempan e. Nêzîkî salekê ye biryara dirustkirina kempeka dî li sinorê qeza Zaxo hatiye dan, lê hêjta bi dawî nehatiye. Kempa Derkarê em li hêvî ne ku kempa Derkarê dest bi kar bid înşallah. Ew ji teqrîben 1100 xêzan em ê şên binewêrê. Taban behra bitir plana hikmetê ya her giring ew e ku bişên evan xêzana ev ê cihê wan hatîn rizgarkirinê em bişên bi zivirîne cihê wan ve. Ji sercemê sê kempên qeza Zaxo 46,320 aware tê de dijîn. Li beramber jî 66,065 aware ji derveyî kempan in ku piraniya wan ji ber xirabiya barê aborî di kavilan de jiyan dikin. Zêdetirî salekê çavê evan awareyan li peydakirina cihekê aram û tendurist e. Lê weka ew dibêjin ne bi tenê cih bi dest wan nakevît, belku peydakirina nanê jiyanê sextiyeka dîtir li jiyana awareyî ya wan zêde kiriye. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.